Li gor Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ku balafirên cengê du êrîşan li deverên Erbîn û Zemelka kirin. Bê ku tu zanyarî hebin ser hejmara qurbaniyan heta niha. Her wiha çend êrîş hatin kirin ser devera Nişabiyê. Li parêzgeha Hemayê rewangehê eşkere kir ku hêzên rejîmê bi hawnan devera Hilfaya topbaran kir. Her wiha bermîlên teqemênî avêt ser bajarokê Mork li bakurê gundewarên Hemayê. Bê ku zanyarî hebin ser hejmara qurbaniyan li wir jî. Hat zanîn ku ketîbeyên Îslamî çend topan avête ser otomobîleke hêzên rejîmê li nêzîkî gundê Mean û çend nûçe tekez dikin bi birîndarkirina leşkerên rejîmê. Lê li parêzgeha Irqa hejmara êrîşên asmanî gihişt heft êrîş. Li derdora yarîgeha Xocehî ya ku rêxistina Dewleta Îslamî ji xwe re kiriye navenda Polîsa Îslamî û devera avahiya ewlehiya siyasî û nêzîkî nexweşxaneya niştîmanî û devera El Ekêrşî ya ku navenda perwerdeya leşkerî ya DAIŞ'ê li wir e. Di encama wan êrîşan de pênc zarok ji yek malbatê jiyana xwe ji dest dan li devera Es-Sibahiyê. Û li parêzgeha Idlibê rewangehê diyar kir ku balafirên cengê êrîş kirin ser bajarê Nibiş û zarokek jiyana xwe ji dest da û gelek din jî birîndar bûn. Her wiha bermîlên teqemêniyê ketin ser taxa rojhilat li bajarê Me'erret Ne'man û tenê ziyanên madî gihiştin mal û milkên nişteciyan. Firokên cengê êrîşê xwe berdewam kirin ser gundê Cibala li gundewarên başûrê Idlibê û devera Sirmida û zanyarî hene serketina hejmarek mezin ji birîndaran. Tê zanîn jî ku yekem haleta celtkirinê hat tomarkirin li gundê Canûdiyê li derdora bajarokê Cisr Şixûr ku endamên rêxistina DAIŞ'ê pê rabûn li ser zilamekî bi tometa derketin ji rêbaza Îslamê. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.